Silav rêz temaşevan hêja di bernameya Kurdî hîn dibim de em îro jî dîsal pêşberî we ne. Belê temaşevan hêja em qertafên Kurdî qertafên bêjesaz em dişopînin ev em bêjin sê çar bername ne. Em ê di vê bernameya xwe de jî dîsa li ser qertafen qertafên bêjesaz yê paşgir bisekinin. Belkî em bêjin qertafê me gelek in, belkî em hemiya çik nekin lê belê em ê geleka jî me li ser bisekinin. Hevalê me jî benda me ne, hevalên hûn jî bi xêr hatin. Serçava mamoste. Hûn çawa ne? Baş teşekkür dikim mamoste. Baş im, baş im, ala we ava, spas dikim. Hûn jî bi eşq û şewq li benda dersê ne, ne wilo? Belê, belê serçava me got em ê ji dîsa paşgirê xwe ji qertafên bêjesaz em ê berdewam bikin. Em li kîjanê me gotibû? Me der gotibû belkî. Der. Em ê niha li ser dar bisekinin. Pêşî dîsa em ê sernavê xwe binivîsin. Sernavê me çi bû? Qertafên Qertafên Qertafê bêjesaz. Bêjesaz. Belê ez dixwazim dîsa maneya vê bêjim. Bi tirkî em karin bêjin yapım ekleri. Bêjesaz yê ku bêjeya kelîmên nû, peyvên nû çêdikin. Û me got me pêşgir dîtibûn em niha li ser paşgiran bisekinin. Paşgir jî me gotibû qertafên ku têne dawiya peyvê û peyveke nû çêdikin. Em li ser geleka sekinîbûn em gihane dar. Ez karim bêjim ev qertaf jî zêde tê bikaranîn. Ez karim belkî belkî bi sed peyvî de ev qertafa dar heye. Dar di kurmancî de heye. Em dibêjin çi? Yanî ji sopa an jî ji axaç tirkî dibêjin. Ji her karê jî dibêjin dar. Lê em karin bêjin ev dar tişekî cudatir e. Yanî ne weke di maneya dar de, di maneyeke dî de tê dawiya peyvê weke qertafekê tê bikaranîn. Vê nazanibin. Em karin wê jî bêjin dar pêşê binivîsin. Dar di kurdî de axaç jî dibêjin û sopa jî dibêjin ne sopa. Ev her her du maneya tê gotin. Ev peyveke kurdî ye lê belê em ê niha li ser qertafî wek li ser peywira wê ya qertafî bisekinin. Li ser wezîfeya wê ya qertafî ya ekê em ê bisekinin. Kerem ke mînakek tê bidê kerem. Na dar Türkiye'nin ve genişlik olarak. Hep Tirkî em niha mesela tu bi Tirkî bifikirê em bêjin Kurdiya ek em bêjin teng, Tirkî dibe dar. Lê di Kurdî de dar di Tirkî de tê manê axaç. Mesela em dibêjin çi? Dara sêvê em dibêjin. Ne? Dara sêvê çi ye? Elma axaç e. Yan jî min darek lê xist ona bir sopa vurdum. Ne? Yani bi vê manê me got. Di Kurdî de dar tê du manê vê her du manê tê bikaranî. Lê ku tu bêjî bi tirkî dar çi ye bi kurmancî em dibêjin teng. Ne? Erê. Belê me got dar me got gelek peyva de heye kerem ke tê mînakekî bidî. Birîndar. Birîndar. Belê peyveke xweş e. Birîn birîndar. Yanî li vê dirê em karin bêjin çi heye? Di qertaf jî heye ne? Mesela birîn li vê dirê jî qertafek heye bir bibire ne? Em em çi dibirin? Em bi birekê em bi kêrê tişta dibirin. Bir birîn birîndar. Yanî di qertaf em karin bêjin li vê dirê hene. Birîndar çi ye? Yaralı. Yaralı. Kerem ke. Mamosta çi çê dibe? Serdar. Serdar em karin bêjin serdar. Serdar çi ye? Önder yê li pêş. Kerem ke. Evîndar. Evîndar belê peyveke xweş dîsa. Evîn. Şevdar çawa dibe? Evîndar çawa? Şevdar. Şerdar. Şevdar. Şevdar. Mana wê? Yani Türkçe karşılığı Erê. Atılgan. Atılgan. Şevdar. Wala min nebîstî belkî heye ez nizanim dibê ku. Kerem ke. Çekdar. Çekdar çê dibê. Çek çi ye? Çek sîleh e. Çekdar em kar bêjin sîlehçi belkî bi tirkî. Yê ku sîlehê baş dizanê bi kar bîne em dibêjin çekdar. Kerem ke. Dawedar. Belê dawedar jî heye. Dawedar. Em kar vî şeklî binivîsin. Dawedar çi ye? Davacı. Davacı. Belê em binivîsin davacı. Belê xutê ku belkî tê bîra we nav gel de xutê ku hinek neheqiyê li hineka dikin axlebe pîrek jin bi kar tînin dibê el wî el axretê ez dawedarê îmana te bim. Vî yanî nefira li we dikin. Yani yani ez ê ez ê qirka te bigirim ez ê dawa xwe bixwazim kerem ke heqê xwe. Dengdar. Dengdar. Belê em karin bêjin dengdar. Dengdar. Dengdar çi ye? Niha em karin bêjin di gramerê de em ji bo tîpên bêdeng bi kar tînin. Yê ku bi deng em dibêjin dengdêr, yê bêdeng em dibêjin dengdar. Kerem ke. Sûcdar. Sûcdar em karin bêjin. Sûc. Yalnız mamosta mana wê çi ye? Sûcdar suçlu. Suçlu. Yê ku gunehê wî heye, sûcê wî heye. Kerem ke. Çardar. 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 Em ê çardarê binivîsin lê çardar peyveke cuda ye. Te peyveke xweş got. Çar li vê derê çi ye? Dört tirkî dibêjin. Dar çi ye? Li vê derê bi maneya axaç an jî sopa. Çar dar. Çi ye? Ji bo çi dibêjin çar dar çi ye? Mana wê? Dört ağaç bi tirkî. Tirkî ama maneyeke wê cuda heye. Çar dar bi tirkî tabût. Tabût belê. Tabût. Tabût çi ye? Çar darê wê hene. Yanî di do li pêş in, di do jî li paş in. Wextê ku yekî mirî dixine tabûtê de çar kes bi wa dara digirin dibin. Em dibêjin çardara filan kes birine nav filan ziyaretê, filan qebristanê. Yanî çardar Bi wê manê, bi maneya tabûtê tê bikaranîn. Li vê derê peyveke hevedudanî ku bi tirkî em dibêjin bîleşîk sözcük heye. Çar jî peyvek e û dar jî peyvek e. Lê li vana de dar di wezîfe di peywira qertafê de ye. Yanî cudatiya wê heye ama çardar pey mînake xweş bû kerem kir. Bindar dibe? Bindar. Bindar çi ye dizanî em zû binivîsim ji we re. Axaç altı em bêjin. Li vê derê dîsa dar peyva me ye bin di wezîfeya qertafê de ye. Yani ev pêşgir hatiye. Lê li vê derê lazim e dar paşgir bê ji me re. Yani li vê derê dar em bêjin peyv e lê li vê li vê derê qertaf e. Eh, kerem ke. Mamoste sozdar çawa? Sozdar jî em karin bêjin yê ku soza didin. Sozdar. Çê dibe? Kerem ke. Sîdar. Sîdar. Belê. Yanî sîdar ew jî weke wêna dî çê dibe. Em karin wê jî binivîsin weke wêna ye. Yanî siya darê yani. Sîdar. Dîsan vê dirê bi maneya dar, axaçê hatiye bikaranîn. Kerem ke. Mamosta şindar. Şin? Şin, şîndar. Şîndar. Jîndar heye. Jîndar heye. Yanî şîndar belkî çi ne jîndar heye yê ku heyatê didê bi wê maneyê. Yan jî em karin bêjin di 1000 belkî 1000 zêde me got ama belkî seda peyva de heye hêvîdar heye evîndar heye. Sîmar nabe hoca. Sî? Sîmar. Yanî mana wî? Mana wî nav e. Nav. He sîmar çi dibe lê tedî em dixwazin dar weke qertaf hebe li dawiyayê kerem ke. Navdar nabe mamoste. Navdar çê dibe em karin bêjin belê. Nav, nav çi ye? Îsîm. Navdar çi ye? Meşhûr. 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 Yanî navê wî li her derî geriya ye. Em bêjin navdar. Navdar. Belê navdar, meşhûr. Belê em derbas bibin, malûm e me got dar çekî berfireh e, yanî zêde tê bikaranîn. Em ê derbasî tîpeke qertafeke dî bin. Dêr heye. Dêr. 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 Dêr çi ye? Bi tena serê xwe, bi tenê. Dêr, kilîse. Kilîse. E. Ji bo çi em dibêjin çi? Kilîse. Dêr, kilîse. Yanî cihê ku, mabeda ku xirîstiyan tê de îbadetê xwe dikin, em ji wê re dibêjin çi? Em dibêjin dêr. Lê di kurdî de ji xeynî kilîse yanî bi maneya dêrê wezîfeyeke vê ya qertafî heye. Tê dawiya peyvekê û maneyeke cuda didê wana. Mesela dibêjin çi? Dibêjin dengdêr. Dengdêr çi ye? Seslî. Eh, me beriya niha jî behs kir. Seslî. Dengdar me gotibû sessiz kerem ke. Rengdêr. Rengdêr. Belê peyveke xweş te got dîsa. Rengdêr çi ye? Rengdêr sifat. Eh, em kar bêjin, vê dirim bêjin sifat. Rengdêr ne wilo mamoste sifat. Belê, rengdêr sifat. Belê, kerem ke. Çavder mamoste? Çi? Çavder. Çavdêr, belê, peyvek xweş dîsa. Çavdêr. Çavdêr. Çavdêr jî mana wê gözetleyen. Gözetleyen, çavdêr em bêjin an jî gözcü. Çavdêr. Gözcü. Çi mane? Yani yê ku çavê wî li cihekê. Her dem berî bi cihekî de kerem ke. Nav, navdêr. Navdêr, em karin wê jî bêjin, me negotibû ne, me nenivîsand. Navdêr. Navdêr jî heye. Ev jî di gramerê de ji bo wî nava îsim yani. Peki mamoste navdar û navdêr arewî de çi farq heye? Navdêr, mesela em dibêjin. Ehmed nav navdêrek e ji bo gramerê dar navdêr e em bêjin pênûs navdêr e lê çûn hatin evna lêker in. Navdar yê meşhûr e yanî maneya wan ji hev cuda ye. Ana ku te got filan kes însanekî navdar e kurd fêm dikin ku ew însanekî meşhûr e her kes wî nas dike. Lê ku dibêje filan kes navdêr e ew mane nayê. Yanî mane meşhûrbûnê nabe yan maneyeke cuda ye. Yanî Belkî min berê jî behs kir, yanî peyvek qertefeke piçûk tê maneya wê diguherê, yeke dî tê maneya wê bi şeklekî em bêjin 100% tê guhertin. Yanî her qertefekî wezîfeyeke wê heye û carna jî eynî qertef tê dawiya du peyve ama eynî wezîfeyê nade, eynî maneyê nade we. Yanî ji hev cuda dike. Yanî ziman weke me got gelek tiştê wê li gor rê û rêbazê ne ama li cihna jî bê rêbaz çêdibe. Yanî me me mînaka çi got? Me mînaka qereşin û sarişin me di tirkî de got. Yanî ev jî wilo. Carna jî mesela em bêjin te dêr anî tu dikarê bênê pişt 20 peyve ama peyve 21ê lê nayê. Yani we fêm kirine ev ne? Erê. Belê em yeke dî ek heye ek. Belê qirtafa ek jî tê dawiya peyvekê û peyveke nû çêdike. Kerem ke. Bêje. Mamoste virek dibe? Virek. Virek nebê çêtir e lê belê çê dibe. Virek yanî çi? Yanî derewker yê vira dike zêde derewa dike dibêje filan kes însanekî virek e. Ez binivîsim virek yalancı. Yalancı. Lê ez dixwazim vêna hûn ferqa vê fêm bikin. Mesela em bêjin Ehmed virek kir. Virek kir. Li vê dirê cudatiyek heye. Ehmed nîne ne nava de. Ehmed ew. Tamam bila kî nava de nîne? Bila Elî be. Elî nava de heye ne? Elî jî heye. Bila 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 çi be? Bila bila Mülayim be. Mülayim nava de nîne. Mülayim virek kir. Li vê dirê vir peyve û ev yek e. Yanî em nabêjin yek vir, em dibêjin çi? Em dibêjin vir yek. Virek kir. Ew yanî bir tane yalan virek. Lê li vê dirê piçikî rê em karin bêjin çêtir tê kirtandin yanî qayîmkirin. Em dibêjin çi? Filan kesekî virek e. Yanî rê çikî qewîn dibe. Em qewîn dibêjin virek yanî yalan söyleyen. Belê. Kerem ke. Çîlek. Çılak. Kardeşim çılak. Eh. Çılak. Çıl. Çılak. Ne? Çiye çılak? Türkçe çiye? Na, ne aç? Aç birçiye. Birçiye. Belki aç gözlü neziki. Aç gözlü jî em kar bêjin çav birçiye. Evet, çav birçiye. Çılak yek û zêde nefsa xwe nikare. Yani nefsine düşkün belki. Kerem ki. Em vêne hel bikin duvre deqekî. Belê me got çi çilek yê ku zêde heş xwarinê dikin, pey xwarinê diçin, em ji we re dibêjin filan kes însanekî çilek e. Yani li ku derê sîtilek, beroşek hebe diçe ser wê. Em ji we re dibêjin çilek. Kerem ke. Malek dibe malek. Malek. Malek nabê, du mal dibin. Mesela malek jî weke em bêjin mesela me got sêvek. Sêvek, malek ev ne maneya wê diguherin. Ez bê binivîsim. Belê malek em bêjin vê derê mal peyvek e. Mal gelek ev ne mal yek bana lê gelek cara yê dikeve dibe malek yanî bîr ev. Ev ev ek û ev eka me ne eynî ne. Ji hev cuda ne. Wek eynî di peyva virek de, mesela tu bêje Mülayim virek kir, bir yalan söyledi. Lê ku dibê Mülayim virek e, yanî Mülayim yalancıdır. Yani yek maneya yalancı dixî, yek jî yek yalan, bir yalan. Ev ferqa we ji hev heye, kerem ke. Dizek heye, dizek. He, dizek jî eynî. Mesela tu bêje min dizek dît. Ez vê dirê binivîsim. An jî li vir binivîsim. Mesela xweşik binirin, min dizek dît. Vî însanî çend diz dîtine? Yek. Yek diz dîtiye ne? Yekî tenê bir tane ne olmuş? Hırsız görmüş. Diz yek. Yani li vê derê ye heye lê ketiye. Dizek dît. Lê ku tu bêje yani bir hırsız. Lê ku tu bêje mülayim dizek e yani mülayim yalancıdır. Yani karê barê wî îşê wî her wextî diziye. Ne? Filan kes dizek e. Yani ez vê jî binivîsim deqe min maneyê fêm bikin. Mesela mülayim mülayim nas nakin. Yekî dizek e. Dizek e. Heta hinek hinek em bêjin alimê Kurdayan jê zimanzanê we dibê lazim e ku dize li vê dê werine nivîsandin. Nabê dizek, dizek. Yani çikî ze tê qewînkirin kirtardin. Êdî em dikarin binivîsin li ber ku Kurdî de dibêjin di. Bêdeng, di dengdar nayêne cem hevdu em nanivîsin. Dizek e lê divê ew telafuza wê ji ya dî cuda be. Filan kes dizek e. Ev vê dirê ev ek maneya vê diguherê. Çawa çil û çilek maneya diguherê vir û virek maneya wê diguherê. Mînakeke dî kerem ke. Danek çawa? Çawa? Danek. Danek. Darek. Ew dîsa eynî weke weke malek weke wêna çêdibê. Mînakeke dî mesela bêje. Piştek. Piştek çêdibê. Piştek. Mesela em bêjin çi? Piştek. Pişt, pişt û ek. Ne, pişt peyva me ye, pişt pişt çi ye? Sirt, arqa. Lê ez vêna dixwazim vê bipirsim mana wê. Hûn dizanin piştek çi ye? Piştek Kerem ke. Belki de gözmece oyunu ne? Na, kerem ke. Pişta tişk. Mesela ez bêm pişteka min birayê min. Ew piştgir. Belkî ew piştgir cuda ye. Piştek gelî hevalan bi tirkî em karin sürgü. Me dibêjin belkî sürgüyê mana wê. Dibêjin çi tirkî dibêjin qapiyê sürgüle. Ew wextê ku derî te te deriyê xwe digirê ji pişt ve tu tiştekî dê ber derî te derî asê dikê. Dibê niya dawetê de çêdibe ya dibê piştderî? Pişt derî tiştekî cudatir e. Wextê ku bûk ji mal derket pişt derî dixwazin ew pişt derî ye. Ev cuda ye. Piştek piştek em karin bêjin sürgü. Sürgü. Yani di deriye de wextê ku deriyê xwe te ji paş ve girt tiştek heye tu wa dixê ber çikê de êdî derî ji der ve nayê vekirin. Navebê. Em ji wê re dibêjin piştek. We nebihîstiye? We ne di qîlxaniyê we de piştek nînin deriyê we de. Yani kî werê vedikê? Me bê kilît ket tamam. Em kilît dikin, mefteh dikin. Belê we vê nezanibin bê mefteh, mefteh derî dikevê çika wê de, dikevê qulka meftehê de tê vekirin. Lê piştek tenê bi sirgû dibêjin tirkî tu tênê ber çikê tu derî digirê. Em karin bêjin di lavaboya de heye, lavaboyê gelemper de. Yê em bêjin yê ku di weke mekteba dibistana wa de wextê ku yek kete tê de deqene ji yek ji derve ne vekê tişekî dide berê. Ez piştek ew e. Kerem ke? Parsek dibe? Parsek dibe belê peyveke xweş be. Yani peyv xwe nexweş e lê belê mînaka te baş bû. Yê ku parseyê dikin em dibêjin çi? Parsek em dibêjin. Belê. Parseyê dikin pêş din dibêjin filan kes yekî parsek. Kerem ke? Silek. Silek. Ne sîlek, silek em karin bêjin. Sil jî dibêjin, silek jî dibêjin. Çi mana silek? Tokat. Na, ew sîleyek e. Ew cuda ye. Mesela dibêm sîleyek lê xist. Sil cuda ye. Sil Yekî bêje heye. Sil di tirkî de em karin bêjin ürkek. Yani belkî tam manayê nade. Mesela em bêjin çi? Tiştê ku zû ditirsin an jî direvin em ji wan re dibêjin sil an jî silek. Yek ku zêde xwe ji insana dûr digirin an jî zêde ji insana dûr dikevin em ji wan re dibêjin silek. Heta xwedê em zarok bûn me hêlîna kewa didît. Hûn dizan kew çi ye? Kew, kew kekilîk. Me hêlîna kewa didî. Îdî me digot ku mesela wextê ku me hêlîna kewa dît me digot heta çêlîkê xwe bike em em hêkê wê nabin. Lê me digot ku kew fêm bike ku me hêlîna wê dîtiye wê birevê îdî hew tê. Me digot bes tê. Ji ber wê yekê me digot nêzîkî lê nekin wextê ku cihê dewsê sola me xuya bike yê bisilikê. Yani êdî bes tê, bes tê hêlîna xwe. Yani mesela me digot filan kes hêlîna kewê me silikandiye. Wê bitirse. Yani tirsandiye êdî dûr dikeve bes tê. Belê silek me got em karin bêjin şilek. Şilek. Şilek çi ye mamoste? Şilek tiştê şil. Yani tişta şil bi av. Heta nêzîkî vê şilik heye. Şilik we bihîstiye. Şilik çi ye? Na ew jî cureyekî ser nanê sêlê çêdikin. Zêde şil e ji ber ku zêde avayî heye li ser sêlê çêdikin. We bihîstiye heta li Rihayê jî dibêjin şîraniya şilikê. Şîraniya şilik. Belê. Em karin bêjin vê şeklî. Qertafê me zêde man, lê belê wextê me dibêjim qey hindik me, kerem ke. Gelek îhtîmal e ku ew jî ji wê çêbûbê. Yanî gel, çiku maneya peyva gel netew e. Gel yanî netew, milet. Din ey gelê Kurdan, gelî Kurdan. Gel netew. Muhtemel îhtîmal e ku mesela ji ber ku gel gelek e ew jî jê çêbûye. Lê em ji sedî sed nikarin vê bêjin. Mîneke dawî bide wextê me xilas. Kerem ke. Sêvek dibe sêvek. Sêvek ew weke malek, weke xaniyek, weke çike ew jî yek e. Yani divê maneya wê ne bi maneya yekê bê. Sêv ayrî ye. Erê û yek ayrî yani lê yani sêvek çi ye? Bir elma. Yani maneya sêvê nayê guhertin. Dibê malek maneya malê dîsa mal malek dîsa mal e. Lê ku te got em bêjin pişt û piştek jev cuda bû. Pişt mesela em dibêjin pişta min têşê. Ama ku te got piştek mane ji 100% tê guhertin. Rojek. Bisek jî sekinîn fiîlek e, em bêjin lêkerek e, bi qertaf e. Belê, heval dersa me xilas bû ez dibêjim belkî dawiyê te tiştekî bêje. Kerem. Yekşem min gotiba. Yekşem em ê di dersa pêşiya xwe de em ê li ser yekşem û duşema bisekinin. Tamam. Yekşem. Li dersa xwe baş em bêjin bişuxulin. Û ders û dewrê xwe spartekê xwe bixwînin. Tamam? Tamam mamoste me bixwînin. Belê temaşevanê hêja îro jî wextê me wextê kurdî hîn dibim xilas bû. Dersa me mijarê me hê jî dirêj in. Em ê di hefteya pêşî de înşallah dîsa li ser van mijaran bisekinin. Heta wî wextî bimênin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.